Silav şebaş hevan hevderim herkes başı. Çima ez ve şeve vaşana ki bir şekli zindi çetkimiş bu ve. Jiber ku ve serisi beti bir ve min vaşana ki taybet de dervare civinal Paris'e de çekir bu. Hem tişt hatın gotin tam da nava bername de jmara agahiyat ve nuşiye deqaya davi ku çava civinal Paris'e talok biye. Yani betan nebiye talok biye. Ev gringe. Farkiyawan heye jvara bejim. Niha pişra hent şatın gotin ez bixal Paris'e me Mısır'ı leda ji bo ez daxilê nava civînê bibim lê dema ku civîn pêk nehat ji xwe em jî ketin valahiyê lê em ê vegerin ser karê xwe ne mesele ye heyf bû ez nayê şev dixwazim sebebê talixbûna civînê ji we re bibêjim kî bû sebeb çima civîn pêk nehat civînekî lûtkeya bilind bû yani civînekî bilind bû cara yeke Mazlum Abdî di hasteyekî ew qasa bilind de bi Macron re hevdîtin pêk danî bi nûnerên Amerîkayê re hevdîtin pêk danî yani ev rêyekî vedkir ber bi rewabûna Rojavayê Kurdistanê re ber bi naskirina statûya Rojavayê Kurdistanê ve tam di vê demê de ku heteşe rêveberiya demkî ya Sûriye ew qasa lawaz e destî wî di xwîna Durziyan de heye tam di demekî wisa de hevdîtin eger pêk bihata destê rêveberiya xweser gelek bihêz dibû bi quwet dibû li ser masê ez bawer dikim yek ji sebebê ku civîn pêk nehat talok bû ev e yani dîtin ku gelekî lawazin qelsin li ser masê cesaret nekirin werin rola dewleta Tirkiye heye elbet di talokkirina vê civînê de di vê navberê de ji we bipirsim tona dengê min baş e deng baş tê we ji bo meselekî teknîkî çê nebe ji ber ku dixwazim bê rawestan biaxivim heta dawî eger hûn bibêjin baş e ez bidomînim tamam gelek spas dikim ji we re ji bîr nekin hevan nûş kerma xwe re bibin abone pêş bixin vê kanala me em dibînin ku hin derdorên xêrnexwaz aciz dibin ji ber pêşketina kanalekî wisa bi Kurdî ev ciyê mixabiniyê ye lê em dixwazim pêşkeve me wî rojê çi gotibû ne ji bo dostan ji bo dijminan dirikê dijminan de bibin abone vê kanalê pêş bixin ev gelekî girîng e bila bibînin ku Kurdî zimanek çi qas xweş e ku merû pê dikare xwe îfade bike merû pê dikare xizmetê bike ji miletê xwe re süper e tamam niha hatibû plankirin hevanno îro roja pêşemiyê çendê me heye 24 me heye pêşemî heyeta Rojavayê Kurdistanê bihata Parîsê yani saat hevdan de li gorî saata Ewropayê li vê derê de hatin pêşwazîkirin li Qesra Elîze dengekî pir mezin vedida rojnamegerên navnetewî dihatin tevlî civînan dibûn rayedarên hikûmeta Şamê dihatin vê derê di çavdêriya Amerîkayê de Macron de nûnerên Fransayê de Fransa di mesela Sûriyeyê de nûnertiya Ewropayê dike hebûna Fransa li Rojavayê Kurdistanê girîng e bi tena serê xwe me weke nûnerê temamê yeketî Ewropayê li Sûriye ew qasa girîng e ji ber vê yekê cîh mekan Parîs mühim e ev yek çi bû tam di nava weşanê de saet 10 li gorî saeta Ewropayê saet 11 li gorî saeta Rojavayê Kurdistanê ji me re xeber hat civîn betal bûye min çi kiribû beriya saet 12 vêya mecbûrim bibêjim çima min hewce dît ku ez behsa civînal Parîsê bikim ku hebûna min li vê derê çima mühim e lazim e ji bo arşîv serê sibê ez rabûm bi heyecanekî mezin ji xwe 2 roj pêş de em pê hesiya bûn ku heyeta Rojavayê Kurdistanê tê Parîsê me pêş de ji alî psîkolojîk ve hazir kiribû ez hatim Parîsê min serî li meqamên peywendîdar da ji bo ez bikaribim bi xwe tevlî bibim ev yek serê sibê ez rabûm bi heyecanekî mezin min nûçeyê xwe amade kir min agahî stendin ji rêveberiya xeseriya Ewropayê min agahî wergirt temam e problem tune civîn çê dibe heta ji bo ewlekariyê agahiyên bi nakok dan hinekan got heyet hatiye Parîsê hineka got heyet nehatiye Parîsê di rê daye ew ê were ne mesele ama civîn serî set çê dibe roja îniyê agahî wisa hat ji me re di vê çarçovê de rabûm min jî manşetek amade kir qabek jê re dibêjin ew rûpela mezin ku li ser YouTubeê hûn dibînin min amade kir bi fotoğrafên her du aliyan Tom Barak Emmanuel Macron
مازوم عبدی و هروها او وزیر وانی کاری در و ای رببریا دمکی حتی من هر دو جنین قهرمان این روجاوی کردستان فوزا یوسف ایلهام احمد متولی نکری بو من درباره ویده جاخفی بو والحاصل من مانشات خدشی کر از کت موشانه تام مخو آمده کر ام بحثا جیوینید کن 5 دقیقه در باس بو مدید پیام هات جیوینا پاریسی بتال بو مجبوط پر باشه هوانو دقیقه داوی هاتیه جیوینا پاریسی بتال بو یعنی همی تشتی که دنوا 49 دقیقه آنده میگوتیه همی راستن تو تشتی که مبالغتونه ما تشتی که لی زیده نکریه تام لگوری پیوان روزنامه‌گری امشیانه یعنی که ماسیه من مجبور میانه من مانشت پیش تا حاضر کربو ام نورماله جی ویدیو ما علاقه که پر زیده دید 30-40,000 انسان لی سیر کرد تماشا کرد والحاصل بندواریه که مزن چی بو درباره و جوینه ده جبر کل سر مانشتی نویسی بو جوین ال پاریسی چی ده اجل پاریسی ما راست از ل پاریسی ما مسری لیدای لجبر کو جوین چی نه بو تبلیغون امجی پک نهات اجبر ببیجم باشه لسر مدیا جواکی در حقیقت هات گوتن کو چوا پاریسی چوا پشتا چوا گوتیه کو جوین پکته چما گوتیه halbuki Ronahi TV got jivin pekte Revebria Xaser nûnertî Ewropayê got jivin pekte du roj pêş de haye her kesî jî heye ku civîn pekte tiştekî veşartî tune plan organizasyon her tişt amade biye ji bo pênşemî înî tiştekî normal e haye her kesî jî heye û divê merûv derxe pêş jî çima dernexin pêş civînekî ew qasa giring pekte ku di encama wê de rewabûna Kurdan çê dibe elbette ki ez ê bidim نوچەیەکی پڕ خۆشە و حەقشی دکە حتا داوی مەرو بەحس بکە باشە لە ڤیدیۆیە گۆدار بکەن سەری حتا 49 دقەیان تشتێکی شاش و نابینن هەموو نوچەیان ڕاستن ئاگاهیان ڕاستن هەبوونە منە لە پاریسیژی ئانەها ئەز لە پاریسێ me li malekî mîvandariyê me li mala welat Parîzekî û ez li bendê bûm ku sürprîzekî çê bibe civîn sibê jî çê bibe eger civîn sibê çi be dîsa tevlî bim ama çê nabe çi bû vê êvarê ez dîsa birayedarên Rojavayê Kurdistanê re ketim tekilî bi telefonê çavkaniyên cihî cîn agahî dan min ku diviya bû saet 5 de heyeta Rojavayê Kurdistanê li Parîsê pêya be ama çê nebû û sebebê talixbûnê ez aniha şîrova xwe ya şexsî jî re dibêjim sebebê talixbûnê çi ye hevan na hinkî reveberiya Xweser ava biye heta niha cara yekem e meşruiyet rewabûna Rojavayê Kurdistanê di astiyekî ew qasa bilind de ye ev yek hinkî hikûmeta demkî ya Şamê ava biye heta niha cara yekem e heteşe hikûmet ew qas qels e bi tecrübeya xwe ya xirab ya komkujiya li dijî Elewiyan daketin heta astiyekî bi komkujiya xwe ya li hember Durziyan li Swêdayê daketin astiyekî hê nizmtir destê wan qels bû ketin tengasiyê pêdiviya wan çêbû bi qesedê re carekî din werin ser masê bi xêra qesedê bi xêra wan lehengan ji nûva rewabûna xwe derbixin holê çi bû dîsa mîna dîsa dewleta Tirkiye ket navberê eger civîna li Parîsê çê bibe Mazlûm Ebdî diqada navnetewî de weke general mazlûm li Parîsê wê weke manşet bahata weşandin di hemî rojname televizyonên cîhanê de general mazlûm li Parîsê ye general mazlûm bi Emmanuel Macron re fotoğraf li ser fotoğrafan dikişîne tiştekî çawa çawa ye îmaja Kurdan hûnê texmîn dikin wê çawa be İlham Ahmed Wezîra Karê Derve ya Rojavayê Kurdistanê di pêşeroja Wezîra Mustaqbel ya temamê Sûriyê wana weke manşet mê bidîta Serokkomarê Mustaqbel ê temamê Sûriyê general mazlûm dewleta Tirkiye ji bo ku pêşî li vê yekê bigire
çu zextê da ser heteşê tu naçî Parîsê. Xlas. Sê demîtine başka. Tu naçî Parîsê. Tu di rewşa xwe ye herî zeîf dayê, te komkujî pêkaniye, tu biçî ser masê tu têk diçî. Mesele ev e, wekî din tune ye. Hin sebebê din êkilekê hene. Niha Amerîka ceza daye ser cezayê Sezar ku hûn dizanin hemî ambargoyekê pir tûj e li ser Sûriyê ku di dema Esad de danî bû serê demekî rakir ji bo heteşê hinekî nefes bigire bîn bigire ama ew cezayê Sezar car ketiye meriyetê û ev hinekî piştama şikandiye. Niha bayekî gur ber bê Kurdan ve tê. Niha hevalê min dostê min Hesên Ömer nivîsekî nivîsandiye me hê nexwendiye. Pir balkêş e. Tam ez ketim weşanê nivîsa wî hat weşandin. Min jê destûr girt got nivîsan bixwîne. Niha nivîsa wî jî di derbarê paşxistina civînê de ye. Ez fikrî wî pir merex dikim. Hesên Ömer yek ji wan kesan e kesayetiyekê girîngê Rojavayê Kurdistanê ye, rojnameger e, şîrovegerê siyasî ye. Hûn bixwazin ev dikare bi hev re bixwîne. Dibe ez hema vîya dayînim ser ekranê bi destûra we binêrin. Yek ev hevan da. Deqek. Ez hema vîya dayînim ser ekranê çünkü tiştî wisa pir hez dikim. Daxuyaniyekê mecbûrî ji ber ku derheqê me de hin tiştên negatîv hatin gotin. Heta niha tu nûçeyek nehatibe piştrast kirin em naweşînim. Pir tiştan dibihîsim ama her tiştî nabêjim. Manşetê pir ecêb nabêjim. Civîn çê dibû li Parîsê çê nebû betal bû. Min daye betal kirin na. Dewleta Tirkiye da betal kirin ji were dibêjim. Civînekî mihîm bû. Yani ez pêş da dibînim çi qas mihîm bû. Ji ber vê yekê heyecana min ji ber vê bû. Hevan Hesên Ömer çi dibêje ez hema nivîsa wî bixwînim ji were ez hêvî dikim ku bikaribim bê xeta bê ku tê de bimînim heta da wî rehet ji were bixwînim ji ber ku nivîsê kurmancî hûn zanin hinekî cana zehmetî mirov dikişîne. Paşxistina civîna Parîsê gelo jimartina paşva ji bo hikûmeta El Colanî dest pê dike? Zanîn tê çi manê? Jimartina paşva ji bo hikûmeta El Colanî. Yani hikûmeta El Colanî li ber hilweşandinê ye paşma. Paşva jimartin yani 10, 9, 8, 7 heta hat 0 tak hildiweşe. Di wê manê de dibêje. Paşxistina civîna Parîsî di navbera nûnerên Rêveberiya Xweser û hikûmeta El Colanî de deriyekî qonaxeke nû ya nirxandina siyasî vekiriye. Ne tenê li ser asta her du aliyên ku beşdarî danûstandina bûne lê di heman demê de li ser asta aktorên herêmî navnetewî jî ku niha helwestên xwe di dosyeya Aloz ya Sûriyê de ji nû ve dinirxînin. Ev paşxistin ne tesadüf e. Berova jiyê vê ev di nava zêdebûna raporên navnetewî û medyayê de hate ku bi delîlan binpêkirinên sîstematîk yên ku ji hêla hikûmeta El Colanî ve li herêmê Parê yani ew peravê Sûriyê Laskiye, Tertus li wê derê behsa wê komkujiyê dike. Her wiha komkujiyên li Swêdayê hatine kirin eşkere dike. Ajansa Reutersê bombeyek siyasî avet dema ku derketina holê ya dewleta Kûr a ku ji hêla kesê nêzîkî El Colanî ve tê rêvebirin eşkere kir ku tê bawer kirin ku bavê wî keseyetiyekî sereke ye. Reutersê çi eşkere kiribû? Derket holê ku dewleta Kûr ev komkujiyên li wan peravan pêkaniye û her wiha nêzîkî El Colanî tê eşkere kir ku tê bawer kirin ku bavê wî kesiyetiyekî sereke ye. Ev dewlet bê hesabpirsîn yan hebûna qanûnî di dîmene ku awayên herî xirab ên gendeliya otorîter tîne bîra mirov fonên giştî û taybet monopol dike. Lê ya xetertir ya xeternaktir xwîna Sûriyê carekê din di komkujiyên mezhebî de hatiye rijandin ku êdî nikare di asta navnetewî de were paşguh kirin. Raporên pêbawer gihîştine paytextên biryardanê di nava nîqaşeke
زێدەبووی de li ser pêwîstiya hesapirsîna kesên tekildar bi ciddî têne girtin. Li Washingtonê daxuyaniyên Tom Barak ku tê de ew wekî berdevkê fermî yê El Jolanî xuya dikir nedihat dîtin. Agahdarî nîşan didin ku Wezareta Derve ya Dewletên Yekbûyî Amerîkayê şiyariyên zelal dane wî ku ev yek guherîna ji nişkeva ya tona wî di rojên dawî de rave dike. Wisa dixuyê piştgiriya vekirî ji bo projeyê El Jolanî dibin zexta rastiyên nayên înkarkirin de dest pê dike ku bişke. Rêveberiya Xweser ji aliyê xwe ve bi dûrketina ji lez û bez ji têgihîştinên bi lez bi hikûmetekî re ku rewatiya wê tune ye li ser bingeha îdeolojiyekê derxistinê ye ku nasnameya cîhereng a civaka Sûriyê nîşandin nade. Asteyekê gihîştîbûna siyasî nîşan daye. Hikûmeta El Jolanî çi rengên ku bigire bila bibe, rûyekê ji bo hevpeymaniyekê biratiya selefî dîmîne ku li ser wê projeyekê netewî ya Sûriyê berfireh nayê ava kirin. Tiştî ku di hefteyên pêşte li benda hikûmeta El Jolanî ye dilniya xuya nake. Dibe ku cezayên Amerîkî werin dirêjkirin. Trump bixwe tevê gotinê wî yê neasayî dest bi nîşankirina kêmbûna piştgiriya ji bo vê projeyê kiriye. Bi taybetî piştî jinûva nirxandina rewşê li ser erdê û xetera belavbûna kaosê. Li ser erdê tirsa ji vejîna Daişî zêdetir dibe. Tirs heye ku Daîş jinûva mezin bibe, di nav hewîrdorekî ewlehiyê ya nazik de hikûmeta El Jolanî berpirsyariyekê mezin digire ser xwe, di nava vê dîmena tarî de tehdît gefên dewleta Tirkiye ku hema ji medyayê wê de tir neçûne hildiweşin. Ankara ji tevlehviya stratejîk eşkerebûna herêmî dikişîne ku ev yek bûye sedem ku têkçûna xwe bi teşwîqkirina El Jolanî veşêre da ku gavên xwînî li Sahel û Swêdayê bavêje. Hema xilas dibe, îro eşkere bûye. Paşxistina civîna Parîsê ne tenê astengiyekê ji bo pêvajiyekê danûstandinê bû. Destpêka guhertinekê berfireh bû. Ev guhertin dikare kartan jinûva biguhezîne tevlihev bike, hikûmeta El Jolanî bixebin çavdêriya navnetewî, piştî ku binpêkirinên wî ji hemû xetên sor êdî derbas bûne. Min bi xwe jê fehm kir. We çi jê fehm kir nizanim, ama min bi xwe jê fehm kir hevan da. Mesele ev e, ez bînim bîra we ku di vê derê de em tev dibînin ku Amerîka helwesta xwe guherandiye li hember HTŞ El Jolanî, Ewropayê jî helwesta xwe guherandiye. Dewleta Tirk niha xwe nêzê zêdetir nêzê Jolanî û HTŞ dike. Ji ber ku êdî ciyê ku ew xwe bispêrine zêde nemaye. Ew mane dewleta Tirk mane. Her du alî jî şîrîgê hevê ê sûçin. Daişê jî tevlê xwe dikin wisa xuya ye. Daîş jî geş dibe, mezin dibe, bi xêrewan û dimîne çi? Hêzên koalîsyonê qesede wê jinûva bikevin nava tevgerê, wê van hêzan têk bibin û qedera Sûriyê jî hêdî hêdî wê eşkere bibe. Ez dibêjim rêyekî pir mezin, rêyeke ronî li pêşiya Kurda ye, li pêşiya rêveberiya Xweser e. Baweriya min heye, hêviya min heye. Hêviya xwe diparêzim, hûn jî biparêzin. Baweriya xwe bi rêveberên Rojavayê Kurdistanê bînin, ez di wê qenaatê de me. Wekî din tiştekî min ji bîr kir bihe, li peyamê we binêrim. Hevan no gelek spas dikim ji bo alîkariya aborî. Ahmed Baba mala te ava her hêvî. Bi vê wesîlê ji hemî hevala jî rêca dikim piştgiriya xwe bidomînin. Em vê qenalê bi hev re mezin bikim, hem di mesela abonetiyê de hem jî di mesela endametiyê de. Endametî yani ew butona katil butonê heye behsa wî dikim yani. Hinekî em vê qenalê mezin bikin, dostê me henin, dijminê me henin, di rikê dijminan de û ji bo dostên me jî şah bin, em vê qenalê mezin bikin. Her hebin. Ez bêjim qeyedî îşev dereng e, ez xatir ji we bixwazim serê sibê ka em binêrin wê çi çêbe, tiştên nû wê çêbin. Ez bawer dikim wê
xeberên xêrê werin. Em li benda wan. Bêhêviya rojên xweş azad hatirê we.